Kurd li seranser cîhanê hejmareka mezin a harîkariyan ji bo penaberan xirve kirîne. Piştî hêrişên heyva borî yên Tirkiyê li ser bakurê rojhelatê Sûriyê, bi sedan hezaran Kurd derbeder bûn û bi hezarihan awarey Herêma Kurdistana Iraqê bûn. Çend gencên Kurdên bajêrê Nashville li wîlayeta Tennessee bin dava mala xwe ya kiriye cihê xirvekirina harîkariyan ji bo wan penaberên kempa Berdereş li parêzgeha Duhokê de akincîne. Di vî xanî de ez û Nêçîr Zêbarî û Perwîn Nûmin û Şermîn Nûmin û Çiya Silêman kom bûyîn û me biryar da pêk ve biçine Washington DC da beşdariyê di xwînşadana Kurdan de bikeyn, demê Serok Erdogan digel Serok Trump kom dibit. Ji ber ku pareyeke mezin hate xirvekirin, me biryar da heke em vî parey bi xirvekirina harîkariyan ve bimezêxîn û em bi wî parey harîkariya Kurdên Rojava bikeyn dê gelek baştir bit. Çunkî ew ji malê xwe yê direvîn û çi digel xwe nebiriye. Nêçîr Zêbarî gote peyamnêrê Dengê Amerîka Mêvan Hesenî, Kurd ji gelek welatan li seranserî cîhanê harîkariyan firê dikin. Ta nûke 570 kartonên ji pêdiviyên rojane yên hatine xirvekirin. Her wisa ji çend wîlayetên Amerîka bi xwe jî harîkariyan firê dikin. Wekî Teksas ku di wan wîlayete li Amerîka hejmareka zor a Kurdan lê dijîn. We've collected 570 boxes. Me 570 kartonên kom kirîn ji hemû welatên cîhanê hatîn Norwêc, Kanada û nêzîkî 240 karton ji Teksas ji aliyê wê grûpê ve yê hatîn ew ê alîkariya me dikin. Me bi hezaran alavên pêdiviyên zarokan û 13,000 kêlwên keristên diyet kom kirîn. Kes ji wan xwebexşan bawer nedikir ku xirvekirina hindek harîkariyan dê bîte karekê wisayê mezin. Min bawer nedikir ku em dê hin harîkariya xirve bikeyn. Min divêt ji bo xwebexşkirin û pêşkêşkirina harîkariyan spasiya civaka Kurda û civaka Emrîkiya li Dallas û Nashville bikem. Behra pitir ya Kurdên Amerîka yan malbatên wan, azarî û nexweşî û derbederbûn û jiyana di nav kempa de yên dîtîn. Lewma bo wan harîkarîkirina kesên pêdivî kareke dilê wa pê xweş dibît. Ez geleka keyfxweş im ez virike bişim xizmeta miletê xwe bikim û ez çi carana rast im. Ez gelek şanazî bi xwe dikim wekû Kurdekî Emrîkî harîkariya Kurdên welatî bikim. We're very proud of the Kurdish community as a whole. Em gelek şanaziyê bi civata Kurdan dibeyn bi giştî û Nashville bi taybetî. Hemiyan alîkariya me kir, ne tenê civata Kurdan. Ez gelek şanaziyê bi xwe dikim ku ez beşdarî karekî wisa bûm û alîkar bûm bo rêkxistina vê. Em gelek spasdar in bo van hemû xwebexşan û ewên alîkarî berfireh kirin. Me bawer nedikir ew ê wisa be. Li gorî gotina xwebexşan ev harîkariye dê bi du beşan hêne hinartin. All these items are going to be shipped. Ev hemî tişte bi du beşan bo Herêma Kurdistana Iraqê dêne hinartin ji bo alîkarîkirina penaberan. Em li bawerê ne bo dema sih rojan bigehin û bêne dabeşkirin. Her çendek ku serma zivistanê ya dijwar dibît, lê dem pê diçît da ku harîkarî bigehne ber destê penaberan. Hatîn Berwarî, Dengê Amerîka.